Muhemed Şêxo wextê dest tembûra xwe kir, Taban stranê qewmî digotin, davêt ser Kurda, dixwest milet şiyar bike. Vê dikê qebûl nedikirin, digot naxwazin tu bavê ser Kurda û naxwazin tu stranê qewmî bêje û qebûl nedikirin. Her hiflak diqedimandin, diçûn radiştin cîhazê û radiştin tembûrayê, digot çê nabe tu lêxîne. Ê got hûn ê ez ê lêxîm, got hûn serê min jî jêkin. Got min te nefê bikin, got min nefê. Rabû got min te nefê bikin, got min nefê bikin û ez terka tembûra xwe nakim, ez terka miletê xwe nakim. Çi kirin jê? Ew kirin hepsê de, şev û rojkê bin dara diştin. Nenûkî kehrebe kirin. Yanî asaqek nema û bavê felek nekirin, bavê felek got ez xwe natewînim. Ez xwe natewînim, divê ez miletê xwe girêdayî bim. Ew nefî kirin neh sala li xerîbê hiştin. Vegeriya. Piştî neh sala vegeriya nav miletê xwe, ji xwe re dikanê vekir a kaseyta. Çûn ew dikan jî girtin, şem'a sor lê xistin. Çêna bi bavê felek dikana xwe dirûnê pêşa bibe. Ew xira dîna birin hecizandin got kengî bavê felek emir da em ê wê çaxê xira dîna bera bên bibin deynin mala wî na. Û fiilen bavê felek emir da wefat kir. Neh got bera bên xiradî bin. Îca xiradî anîn dayîn hewşa wî kirin wek cenaze di nîvê hewşayê de heçî hat û îhtîfal pê kir û ser giriyan. Yanî Hemeşê xwe çi ji emrê xwe û heyata xwe xweşî dît, kêf dît. Yanî miletê Kurd heya ku karibe bi kopala bimeşe, ku bê îhtîfalê pê bike gerek ne poşman be. Wê her nehê azara şiyar bikin. Li hemû nehê azara de wefat kiriye. Û ser soza xwe ma û ser iştexaliya xwe ku her nehê azara hûn ê min şiyar kin, divê her nehê azara wê bênî şiyar bikin.